Dewrê Îmamê Umer radiyallahu anh de zalamê tê dibêjitin ez ê pîreva xwe şîkayet dikim. Tê ber deriyê Îmamê Umer radiyallahu anh hêne çûyî mande vedikî dengê pîreva Îmamê Umer tê. Xêral digê, tişta dibêjigê. Îmamê Umer radiyallahu anh dibêje bila deynake ew Îmamê Umerê hinde sert û hişk û req û çi kes nekare qarşî de bisekine. Bêjî ya ez hatim şîkayeta Pîrega xwe ji xelîfe bikim. Xelîfe bi xwe dibêje Îmamê Umer caba pîrega xwe nade dibêje wala dermanê min ne li vê derê qey hemî jine eynî ne. Zit vir çi Îmamê Umer derî derdikeve. Dibêje ka were te xêre ber deriyê min. Dibêje ya Emîr el Mumînîn hal û meselê me ev e pîrega min em şerî dikîne. Ez hatim pîrega te şiya min xirabtir dibêje te dey nekir. Îmamê Umer radiyallahu anh dibêje filan kes. Dibêje pîrega min dibêje aşçiya min e xwarin û vexwarina min hazir dikir. Xizmetkara min e, mala min paqij dikitin. Û vedikir zarokê min şîrîl diwa, wa mezin dikir qehr û kula wa dikişînitin. Cil û libasê min paqij dikir. Pîreka min bêje bekçî ye, em bêjî zêrevanê mala min e, mala min diparêzitin, wextê e ne li mal nahêlitin. Ya mihim pîreka min ji men'a min jingê ber derî dibitin, ê ev xwe pîreka min va tişta dikit û heqê wê heye û tu wastê û çêdibitin carna hin gazinda bikin. Qeherên aciz dibin siharê heta mexreb êvarî şidxulin ê carna hin kelîma jî bêje hema jî daqurçîne dibêjitin. Îmamê Umer dibêje tu jî hûlê be. Vêca mesele hemî ev e ha. Pîregên mirov diwastê. Xwedê wekîl em nikawê we sihayê rabî her roj malê paqij bikî, hemama bijî, taleta bijî, xwarinê çêke û veke zaroka qehra zaroka ne sê çar deqeyan vedikî zarokê xwe em hijê dikî wextê digî dihere rene diya xwe cih de em dînê. Ew dê çend saeta dimîne wa zarokên me yên cirnexweş ve. Qehra wa dikişînin, wa paqij dikitin, dimîne milgê ve, malê ve, xwarinê ve, aqilê ve ser hemî tiştî ye. Ê tu jî yanî hin kêmaşkê ji xwe re bike û pîrega te cana tişkê bêje te nefretê jê neke. Pêxember eleyhîsselatu weselam dibêje, La yefrek mu'minun mu'mineten in kerihe minha xuluqen radiye minha axere. Bêje wextê pîrega hewa tişt dike nefretê cih de jê neke. Heger ehlaqekê pîrega te nespehî hebitin, Veke ehlaqekê wê ya spehî cih de were qedrê wê bigire. Illeh ser tiştikê wê nesekine tewlê kiriye serê xwe de tu ser wê serkinî. Yê mesela vekin jin û mêr tê bîra te beriya nuhu sê çar sala te ev gotina he gotî. Ya ne veke vê meselê borî çû. Wela jinê bije xazginiyê min te te bû min ev tişta henê nekiribî taştê de diya te û ev kêmasî kiribî. Zewaca min de hewa xwe min ê çû bera xwe ji bo tişta veke. Te dîsa fitnekê agir girtî tînî mala xwe de tu wekî tu zalimê xwe lêk bikevî. Wêca gerek ji nûmêritiyê de mirov va tişta her gav neînitin ser ezmanî û va tişta bêje hevdu, dilê hevdu bihêlitin. Mirov illehî kelîma xweş bêjitin.